Berpirsyarê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, serbestberdana xebatkarê Kurd Ebdirehman Apo li gelê Kurd pîroz kir û got, Bi tu awayekî zindan vîna xebatkaran naşkîne. Gotarek derbarê sedemên girtina xebatkar Ebdirehman Apo, Behzad Dorsen ji aliyê PD ve radestkirina wan ji rejîmê re pêwendiya herdu xebatkaran digihîne hev belav kiriye. Di gotarekê de Seîd Omer, berpirsyarê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku xebatkar Ebdirehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye azadiya xwe wergirt piştî şikandin û têkbirina tevaya pîlanên dijminên Kurdistanê ji fişar, binçavkirina bi zora çekan û sitemkarî di berhildana alaya mafê Kurdan de şeş caran girtin û ya heftan jî roja çardehê meha dehan bû ku nû bi dawî hat. Hîn jî Apo xwedî viyaneke bihêz e. Lewra ne xebatkar Ebdurehman Apo û ne jî hevalên wî yê xebatê û kar û ne jî berevanên di ber miletê Kurd e ji girtin ango mêvandariya Apo li ba PYD'ê di berdewamiya salên borî de xelatkirina wî xebatkarî ji aliyê PYD'ê ve bi wî şêweyî matmay nemane. Omer di gotara xwe de ser bar kir û got, Ev rewiştên wan yên siyasî ne û perwerdeya partiya wan e. Xema wan ew e ku viyana xebatkaran bişkînin û qet keyfa wan nayê dema ku dibînin xebatkarekî Kurd daxwaza mafê miletê Kurd dike. Eger xebatkar Ebdurehman Apo dûr ji wî DAIŞî bana ango diz û çete baye. Îro wê li ba PYD'ê nîşana welatparêziya sexte baye û nîşana xebatkarekî tund bana li gor wan kesên razî ne ku bibin dûv ji xelkê re û alav ji bo şikandina Kurdan û hewldana helandina doza Kurdî re. Mamoste Seîd Omer got jî, Apo wekî bazekî derket û pêşwazî û pîrozbahiya jê re hat kirin, buhabûna xebata wî li ba partî û gelê wî xuya kir. Lê eger yek misqal kurdayetî li ba PYD'ê hebaya, xebatkarên wek Apo heft mehan di zindanên tekane de nedirazandin û heft caran nedihatin girtin ji aliyê wan ve û ji zindanên PYD'ê nedihatine veguhestin û radestkirin ji rejîma Esed re û cardî ew venedigerandin zindanên xwe ku ew zindan bi tenê pêwîst e ji kiryarên wan re bane ne ku ji xebatkaran re. Ew kiryar destpêka şoreşa Sûriyê û radestkirina çalakvan û xebatkarên Kurd ji aliyê PYD'ê ve bo rejîma Sûriyê tên ne bîra me. Her wiha Seîd Omar endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê di gotara xwe de behsa xebatkarê Kurd yê xweragir Behzad Dorsin, endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yê ku hîna di zindanên tarî yên PYD'ê de ye kir û got ku ji ber ku Behzad Dorsin barhilgirê doza miletê Kurd bû ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hat revandin ji sîxoriya rejîma Esed re hat radestkirin. Çendî xebatkar Ebdurehman Apo bi talbûna wê hestî hestiyar bûye. Dema ku hevalê xebat û doza wî Behzad Dursin ji aliyê wan kesên ku dibêjin ew birayên Kurdan yên xwînî ne ji rejîma ku di berdewamiya 50 sal sitemkarî li ser Kurdan kirine were radestkirin. Herdu xebatkar Behzad Dursin û Ebdurehman Apo qelenê rêkeftin û alîkariya ewlehî di navbera PYD û rejîmê de dan. Dema Apo derket di çavên wî de xweş xuya bû. Xebatkar Behzad Dorsin her dem di dil û wijdanê min de bû. Ez bi êş û azarê kufletê wî, malbata wî hestiyar dibûm. Her careke min li hawîrdorê xwe dinerî, dihat bîra min ku Dorsen bi destê kes nedibêjin ew Kurd in hatiye girtin û radestî rejêmê bûye. Hîn jî Apo bi talbûna şiyarbûnê di her sibehekê de hest dibe. Pirsjîn ha ew e, gelo ma em ê hemî ji waneyên PD di firoştina rastî û xeyalan de bo miletê Kurd şiyar bibin? Her wiha amadebaşiya wan bo binçavkirin û terorkirina her kurdperwerekî bikeve navbera wan û projeyên wan yên tunekirina Kurdan di nexşeya Sûriyê de. Berî ku Omer gotara xwe bi dawî bîne, amaje bi rewşa xebatkar Apo kir piştî ku serbest hat berdan û got, Bêguman Abdurehman Apo di dilê xwe de rahiştê wêneyeke ciwan ji xebatkarekî xweragir re bi îşkence û lêdan û gefpêdana terorkirinê netirsiyaye. Lê di dilê xwe de jî rahiştiye wêneya xebatkarekî dilşikestî, rahiştiye talbûna hêviyan bi berdewamiya jiyanê. Apo bi fişara dirûnî û mandîbûna konha Dorsan di girtîgeha xwe de dibîne hestiyar dibe. Ne ku wek hesretekê li ser aliyekî Kurdistanê bi erzanî dikire û difiroşe, lê bi wan kesên ku bi melûlbûn û çetebûn û xayintiyê bi miletê xwe li ser niştimanî û xebatê di ber mafê Kurdan de digirin, razî ne. Difikire û raman dibe. Seîd Omar berpirsyarê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê di dawiya gotara xwe de got, Ev bi tenê xaleke reş e di dîroka desteserkerên Dorsen de û da zanîn ku Behzad Dorsen û Ebdurehman Apo xebatkar û girtiyên yek dozê ne. Ebdurehman Apo serbilind û serkeftî niha serbest e lê pir dilê wî dêşe dema ku tê bîra wî ku zarên yek xwînê niştimanperwer û xebatkaran difiroşin rejîmê û di nava mejî û dilê xwe de rahiştiye demeke hatina wê pir dirêj bûye. Ew jî dema ku bibîne xebatkar Behzad Dorsin serbest hatiye berdan azad e. Elî Omer.